Belê gelî temaşevanê hêja bînerê ezîz. Em îro li bajarê Agirê navçeya Giyadînê li Giyadînê tiştekî cudayî xweş heye. Me xwest ku em wî tiştî Bîne pêşberî we ew tişt jî jê re dibêjin germav. Bi zimanê me yê kurdî jê re dibêjin germav. Germav li Giyadînê bi çend ciya heye. Avekî kel di teref Xwedê de ji erdê dikele û derdikeve. Gelek gelek ji nexweşiya re jî dibê derman e. Dermanekî pir jî cuda ye, pir xweş e. Gelek nexweşa ji van Avê germava germika ji van avê germavan û germika gelek gelek şifa dîtine. Mesela yek jê dibêjin çok êş. Tirkîtî dibêjin bi zimanê doktorî dibên romatîzma. Ê jê ra dibêjin sedef. Jê ra dibêjin û fitiq tiştê wiha kîna wek tiştê wiha nexweşiyê wiha kîna Gelek gelek ev avê germika ji van nexweşiya re şifa ne. Belê îja îro em hatin bi dengbêj Hemîdê Giyadînê û belê Ahmedê Hecî Xalita em hatin li ser van germika em ê xweda hez ke ava wan û ka mêvantiya wan û ka mêvana çawa qarşîlamiş dikin em ê wana bînne pêşberî we em ê van germikana bi we bidin naskirin ev germikana jî Wisa avne germe xweş in ji binê erdê ew ava germ dertê. Ewana jî em dixwazin temamê dinyayê bela bibe û ev manzarê germika ev çiya û baniyê wiha li dorê temam bi manzerê xweş, bi ciyê xweş, bi van tiştê xweş ku heqeten jî ciyê turêsan e. Yanî mêvanê li derva, mêvanê dervayî welat ku werin ku werin vê derê bibînin û van tiştana bibînin wê gelek gelek xweştir be. Ez bawer im ku wê zaf xweş be. Belê niha ez ê nîşanê we xim ka ewil ciyê ku mêvan tên ji xwe re li binê sîhê wan de ewil û wek pîknîka xwe datînin. û sundurma hatine çêkirinê, çêkirine, van xweyê germika çêkirine û tiştkî jî zav biha jî nîne, yanî zav perekî biha jî nîne, xweşik tiştekî tiştekî zav xweşik çêkirine, zav perekî biha jî tê tune, tiştî zav xweş e. Daxwaziya me ew e ku temamê welatê Kurda û temamê welatê derva bi temamê Bitunî însana ku rabet bikin werin vê derê van germikê me bibînin. Belê niha jî em ê bidine ka sundurmayê me û wan ciyê me yê xweşik çikanê îja hûn wana bibînin. Paşê jî em ê ja dervasî hewiza bin, ew hewzê ku hinde xweşik çêkirine û avê germ di nava hewza de û odê özel ode çêkirine yanî özel hewiz çêkirine. Tu dikarî maliya xwe tenê hildî werî ji xwe re odekî kirê bikî bikevî wî avê hetanî ku çend saeta dilê te xwestiye ewqas saet bimînî. A dikarî û bi tevayî milet jî dîsa hewzê mezin ê umûmî di wî hewzê umûmî de jî ji xwe re bikevî ava germ û van avê hanê germe xweş em dixwazin ku hûn werin bibînin. Belê. Werin bibînin. Em ê niha jî ka sundurmayê me nîşan bixin. Temaşa me rê hêja niha jî em van ciyê me yê ku tê de û pîknîka dikin û mêvanê me tên li Giyadînê li ser van germikan van vî manzara hane hindek xweşik van çiya di nava van çiya û baniya de di nava van çiya û baniya de û ava germ ava kel Ji binê erdê û doxal derdikeve, ji binê erdê derdikeve û tên ji xwe re wiha a di van. Ciyê wehakîna da jî van ciyana da jî ji xwe re pîknîka xwe dikin û mangala xwe datînin bi kêfekî coş, bi hêzekî xweş û roja xwe derbas dikin vaha li vê derê û kêfekî xweş derbas dikin. Em dixwazin ku hûn jî bên, hûn jî ji van tiştê wiha xweşik fayde bibin. Jê fayde hildin, hûn jî jê û van tiştana hûn jî bibînin. Bi çavê xwe bibînin, bi xwe tê de jiyan bikin. Lê binihêrin ka çi cî hene û li Dogoyê, li welatê me, li van ciyê me yê xweşik ka çi hene. Belê em niha jî hatin li bal Mêvanekî me yê ku eynî hatine li vê derê li ser vê germikê nava vî ava germe xweş li vî cîhanê xweşikî ku tê de û mangala xwe daynin û kêfa xwe bikin bi aîla xwe ve tevayî hatine em hatin bal vê mêvanê me yê hêca belê ser çavê min ser serê min em dikarin te nas bikin. Eyvallah. Navê min Cemal. Su ismiya min Can, ez xelkê Agiriyê me, Îstanbulê îkametgah dikim. Ser serê Ez vira hatime, vira xwe re digerim, vira maşallah. Ey maşallah. Cî zaf xweş e, avayî xweş e, hewayî xweş e. Çok şükür cîgeha zaf zor tê dîtin. Ez bawer im kêfa pê re hat. Wala ez her sal têm ê diçim wan deran. Ey maşallah, ey maşallah. Xweşa min diçe. İnşallah însanê me yê dinê jî yê nas nekirin jî bira anê vira wan dere bûn. Yanî tu tavsiye dikî ji temamî gela re. Cîkê a sakîn xaş kutê dîtinê. Ez do mesela Îstanbulê me wele cîkê a xaş tune. Ey maşallah, ey maşallah. Rast e Îstanbulê ka ew gurre gurra wesayîtê wan, trafîka wan, ka stresa di trafîkê de, di nava bajarê Stenbolê de. Yanî ciyekî wiha. Pir xweş dibe nî? Vallahi zaf xweş dibe. Mala te ava ne? Ka xweyîka min jî dikare me re. Bira Tirkî be. Belê. Belê. Ablacığım, buradan memnun musunuz? Yani bu sıcak sudan bu e, Güzel. Buyur, buyurun, buyurun. Güzel. İkinci gelişimiz bu. Güzel yani. Yani beğendiniz mi? Beğendik. Ee, bir daha gelmek ister misiniz? Evet. Ee, dostlarınıza, sevenlerinize, ahbaplarınıza tavsiye eder misiniz? Evet tavsiye ediyoruz. Biraz sesinizi kaldırır mısınız? Tavsiye ediyoruz. Çok güzel. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, biz de gerçekten herkese tavsiye ediyoruz. Sizleri hep böyle burada görmek bizi memnun eder. Ee, inşallah hep görürüz sizleri burada. İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim. Mangalınızı da bakıyorum kurmak üzeresiniz. Evet. Mangalınızı da kurmak üzeresiniz. Diyelim afiyet olsun. Eyvallah. Buyurun size de. Saatler olsun ve şifa olsun inşallah sizlere. Peki teşekkür ederim sağ olun. Belê hevalê temaşevanê hêja û bînerê ezîz hûn dibînin di nava çiya û baniyê û gihadînê de û deştekî xweş û etrafê dora wî temamê wî çiya ka binêrin îja ava germ û di terefê Xwedê de germik germika Ava germ derketiye em jî hela hê jî jê tu faydekî nabîne. Em ê ja niha herin ka binêrin di hundir de hewzê me û ka özel odayê me, özel hewzê me ka çawa çêkirine ê jî em wana bibînin. Em binêrin ka hela ka çawan in. Hûn bibînin ez bawer im hûn ê miheqeq Serîkî lêxin înşallah. Belê. Nelê dayê wê rebenê şeregê wê li me çêbû qanegê wê me qewmê li kêlegê wê bi li canê li çemê Siltamûdê wê li Kerkongî wêran îro sibê da dikava dinê va berê wê vê merekê lo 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 li lo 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 li lo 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 lo. Gedî kulê wê di kulbî dê kevî mala Adilê lawê Evdal Begê cote dirakunê mala Hecî Yûsif Paşa dawine we ser kêlekê we tê destê Adilê wê lawê Evdal Begê didane darê kelemçê lingê wî dicim û hestiyê wî paxle bû berî didane mûşê wê dayra hikûmatê Wero wî çaxê min zanibû li matiye qira toximê mala Sêvdî Begê lo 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 axê lo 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 Canê can. Helo lewa sebeyê wê şeregê li meçê bû qanegê wê me qewmê li kêlegê wê bilincanê li çemê Sildamûdê wê medî bihare hîva gundê wê me derket ji mala Xwedê hikmet bira we danzder ma medî şewqê wê şemalê daye bejna hustê Kerem Huseyînê zor û devê wê misîna we bar gumgum ba Medî gava dinê va şînketê herem û desê nava eserkurê wê van xanima digot derbekê bejn malê û sivê lawê Selîman Axa hatiye kuştinê û sivê lawê Selîman Axa bedilkê wî bedevê mîran hakima lo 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 axe lo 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 Can saeta te xweş be, saeta te xweş be tu her hebî, her dem li dinê bî mala te ava.